Dem baş, ez Sîmav Xalid Mihemed im, vê hefteyê di xeleka bernameya Ziman û Raman de kesayetiyekî zana û şareza dibe mêvanê hevkarê min Keremo, ew jî nivîskar Şemsedîn Eşkilî ye. Şemsedîn Eşkilî sala 1957 an li gundê Kizvak ê navçeya Tetwanê yê ser bi Bedlîsa Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Piştî qonaxên seretayî û navîn ji xwendinê beşa Îmam Xetîb ango dibistana olî li Bedlîsê bi serî dike. Piştre mekteba bilind a zimanê îngilîzî li Zanîngeha Erzeromê bi dawî dike. 25 salan li Tetwan û Stenbolê mamostayetiya zimanê îngilîzî dike. Ji temenê xwe yê dibistana olî heta niha li ser zimanê kurdî xebatê dike. Gelek berhemên wî hene û gelek gotaran jî dinivîse. Niha jî li Stenbolê dijî û mamostayetiya zaravayê kurmancî dike. Temaşevanên hêja niha mê biçin cem hevkarê min Keremo û mêvanê wî hêja Mamoste Şemsedîn Işkilî, fermo. Merheba heval û girên hêja temaşevanên Kurdshopê bi bernameyeke din ya Ziman û Raman em li pêşberî we ne û îro jî mêvanekî min gelekî bi qedir heye Mamoste Şemsedîn Işıklı mêvanê min e. Mamoste ser serê min, ser çavê min rahatî. Spas, serê te neyşe. Mala te ava be. Kêfxweş im ku li bernameya Ziman û Raman tu mêvanê min î. Destpêkê de ji bo temaşevanên me dixwazî çi bêjî? Ez merheba ji wan re dibêjim, silav ji wan re dibêjim û di kar xebatên kurdewarî de serkeftin dixwazim ji hemû kesan re. Ser serê min, ser çavê min re. Mamoste can, em ji ewê dest pê bikin. Niha tu bi xwe mamosteyê îngilîzî jî û tu mamostetiya zimanê kurdî jî dikî. Demekê dirêj e xebatê te, karûbarên te yê li ser zimanê kurdî jî hene. Di destpêkê de em pirsekî wiha bipirsin. Di tekoşîna rizgariya netewa Kurd de girîngiya ziman çi ye? Niha destpêkê de ez wiha bêjim, ji bo miletê Kurd ziman her tişt e. Ziman yek ax. Ev her du ya ku neteweyê Kurd pêk tîne ev her du in. Ev her du stûn in. Ziman mesela hebûn tunebûnê ye. Ziman tenê axaftin, tenê ragihandin nîne. Ziman ji wê miletekî her tişt e. Vî vî da mirov bi çend awan, bi du awan mirov dikare lê mêze bike. Yek li ser zimanê kurdî asîmîlasyon heye, kar û xebatên tunekirinê heye, jenosîda ziman ser heye, bi vî awayî yeke mirov bifikire. Ya duduyan ji bo giringiya ziman ji wê miletê kurd. Niha dema ku tu bêjî rizgarî du tişt tên. Yek rizgariya milet bi zimanê wî bi axa wî ve heye. Milet bi axa xwe û zimanê xwe ve dikare rizgar bibe. Ji bo wî girîngiya ziman muhim e. Yek dê zimanê xwe biparêze ji asîmîlasyonê ji zenûdê biparêze ya duduyan dê wek milet zimanê xwe biparêze. Ziman rizgariya miletekî bê ziman nabe. Ev yek ya duduyan jî awayekî din jî ku mirov lê binihêre hişmendiya neteweyî bi ziman dibe. Anê wate ku tu bi zimanê xwe bi kar bînî, bi zimanê xwe bijî. Ziman jiyan e. Ji bo miletekî ziman jiyan bi xwe ye. Wate ku tu bi zimanê xwe bijî, bi zimanê xwe têbikoşî wî wextê hişmendiya neteweyî bilindir dibe û têkoşîna te bihêz dibe û ji wê serkeftinê tu zûtir dikarî pêşkevî. Ji ber wê yek divê em zimanê xwe ji asîmîlasyonê biparêzin ya duduyan zimanê xwe bi kar bînin di têkoşîna xwe de. Ji ber wê bê ziman têkoşîn ji xwe nabe. Yani têkoşîn yek ji bo ziman e yek ji bo ax e. Bi van her duan hişmendiya millî çêdibe û tu dikarî welatê xwe de serbixwe, welatekî serbixwe ava bikî. Saet xweş. Mamoste tu gelek behsa asîmîlasyonê kir. Yanî ji 1911 û 12 ji avakirina Îttihad Terakî heta civîna wan ya Selanîkê biryara wan di derbarê Kurda de çand, huner, ziman û û gelek ewê wan behsa asîmîlasyonê heye wekî plana Şark Islahatê jî êdî di gav ku davêjim makezagona 1924 an û vir de. Û ya rast gelek jî bi ser ketine. Yanî niha bikaranîna zimanê kurdî li bi taybetî zaravayê zazakî êdî hema hema li ber mirinê ye û zaravayê kurdî jî êdî tê gotin ku zanyar dibêjin 20%, 25, 30 êdî tê bikaranîn bi taybetî. Mirov dikare çawa li hember vê lehiyê anha xwe biparêze? Mesela li hember asîmîlasyonê. Mirov bi yekê awayî dikare biparêze tê siyaseta kurd. Rewşenbîrên Kurd, zanayên Kurd, Kurdperwerên, Kurdperwerên Kurd destê xwe bidin hev li dij vî zimanê xwe biparêzin. Ji bo vê yek rêxistin ava bikin, komele ava bikin, sazî ava bikin û bi vî awayî jî bi xwe dest pê bikin, zimanê xwe bixine zimanê jiyanê, bixine zimanê siyasetê û hîn bikin û xwe hîn bibin û bidene hînkirinê. Derve bêyî da inha rê tu rê naxuyê tê siyaset dest bavêje ziman zimanê xwe bi her di her qadê de her qada jiyanê de bi kar bîne. Ev mimkin e. Hedê ku komele sazî ava bibin û siyaseta Kurd bi tevayî li ser vî bernameyekî li hev dikin. Hemû siyasetên Kurd. Hemû hemû siyasetên Kurd, hemû partiyên Kurd tabî istisna dibin yani hemû mirov belkî ne mimkin be hemû bigihene hev ema bi giştî îro da tek rê tek rê rê tek an rê ew e ku siyaseta Kurd vî hişmendiyê de bibe û bi zanatî, bi bername, bi pevra li zimanê xwe xwedî derkevin ev bi çawa bi komele komele ava bikin, sazî ava bikin û bi wan saziyan tenê kampanya na, tenê propaganda na, tenê dem heta demê na domdarî û pê istiqrar Hem hîn bibin, hem hîn bikin û hem teşwîq bikin û hem bixine zimanê siyaseta xwe, zimanê soqaxê, zimanê ticaretê piya wê xwe weka weka zimanê xwe bijîn û bidene jiyan. Belê mamoste niha zarokê Kurd li welat jî wisa ne, li bakurê welat jî wisa ne, li bajarê Kurda jî wisa ne û li metrepolan jî. Niha zarokê Kurda diçin dibistanê bi Tirkî ye, diçin marketê bi Tirkî ye, diçin bazarê bi Tirkî ye, diçin kuçê dileyîzin bi Tirkî ye. Tenê anha parastina zimanê Kurdî di malê de, di hundirê malên wan de tê parastin. Ew jî îdî televîzyon di hundir de ye, telefon di hundir de ne, înternet di hundir de ye. Ew jî 60% 70% barê malê jî giran kiriye. Yanî di hundirê xwe de jî êdî nikare biparêze. Ev e di bingehî de nebe zimanê perwerdeyê ew ê çi bibe? Yanî dewlet bêje ez zimanê we nadim. Yan jî yanî ne ne ê vê derê tenê bêjin em em nadin, em perwerdeyê bi zimanê we nadin, em hevdu bikujin jî em nadin. Ji xwe wisa jî dikin. Wî 60% hundir, 30% 40 hundir di destê me de maye. Malbat, dayîk, pêşniyarek te di vir de ji wan re çi ye? Ya pêşniyar eva têkoşîn e. Yanî Kurd ji wê ku hebûna xwe biparêzin, ji wê ku hebûna xwe bidomînin, derveyê têkoşînê de riyekî din tune ye. Ev elbette barê hemû Kurdan e, lê piranî barê zanayên Kurd in, rewşenbîrên Kurd in, siyaseta Kurd e ku bi komele, bi sazî, bi bername lê bixebitin pêşî li vî bigirin. Elbette eva di vê sîstemê de cihê niqaşê ye ku parastina zimanê Kurdî li vir têkoş dewletbûyîn esas ê ku zimanê biparêze, zimanê rizgar bike dewletbûyîna Kurdan e. Dervê dewletbûyînê de rêya din ji xwe dewlet ev dewleta hanê 100 sal e bi hemû îmkanên xwe ve li tunekirina ziman dixebite, li asîmîleyê dixebite. Îro jî ew bernama wî neguheriye. Bernama xwe didomîne. Li ser mirê Kurdan jî barê wan jî ew e ku bi zimanê xwe bijîn, bi zimanê xwe biparêzin. Edî ziman biçe ji xwe netewebûn diçe. Yani tiştekî din namîne. Stûna sereke ziman Stûna sereke ziman e. Wadê ku ziman çû milet jî namîne. Em mecbûr in bi hev re zimanê xwe biparêzin, hebûna xwe biparêzin. Ewa bi sera bi desthilatiyê ve girêdayî ye. Yani rizgariya dawîn bi dewletbûyînê ev mimkin e. Di nava wî sîstemê de elbette tê mirov tê bikoşe, tê mirov elbette tê mirov berxwe bide. Lê ya herî dawî ya esasî dewletbûna û serxwebûna Kurdistanê ye. Di welatekî serbixwe de ancak ev zimanê hanê bête rizgar bibe. Belê. Mamoste can, tu bi zimanê îngilîzî perwerdeyê jî didî, tu mamosteyê zimanê îngilîzî jî û di heman demê de tu mamostetiya zimanê kurdî jî dikî. Niha ez dixwazim em li ser vê yekê biaxivin. Perwerdeya bi kurdî û perwerdeya hînkirina kurdî. Ferqa di navbera vî de çi em piçekî behsa vê sohbetê bikin. Niha gava ku ez zimanê kurdî hîn bikim, yanî zimanê kurdî çawa tê xeberdan, çawa tê axivîn, çawa tê nivîsîn, çawa tê xwendin, Ev dibe perwerdeya ziman. Yani tu ziman hîn dikî. Tu ziman hîn dikî. Tu kurdî hîn dikî ew ew perwerdeya ziman e. Tu wî fêrî axaftin û nivîsandina zimanê dikî, kurdî dikî ev perwerdeya ziman e. Lê wada ku tu hemû perwerdeya, hemû perwerdeyê, hemû dersan Bi zimanekî bidî, zimanekî bidî tu ew perwerdaya bi zimanê kurdî ye. Dema ku tu dibistanekî de tu hemû dersan, matematîk, kimya, fîzîk, hemû dersan bi zimanê kurdî bidî ew perwerdeya bi zimanê kurdî ye. Ji xwe esas wî gavê digihe amacê. Yani wadê ku tu perwerdeya bi zimanê Kurdî bidî serkeftin û wextê çê dibe. Ji hev cuda nin. Wê demê yanî mesela eger sibê me got hadê em dibistanê me ava bûn em bi Kurdî dersa matematîkê, dersa kîmyayê, felsefeyê û dersên dinê dersên dinê Kurd çiqas hazir in ji vî re gelo? Yanî miletê re nabêjim, gel re nabêjim. Mamosteyên zimanê kurdî an perwerdeya kurdî an ew zemîn çiqas hazir e ji vî re gelo? Ya zemîn eva biryar e, eva xwestin e, îrade ye. Yani tu nava vî sîstemê de ev ye jî tiştekî din heye li Kurdistanê ziman, perwerdeya ziman ya perwerdeya ziman heye, metropolan heye. Kurd biraber in. Sê kategoriyan de em dikarin bifikirin. Yek Kurdên metropolan ew dibe ku perwerdeya ziman hîn bibin. Yan jî ti hinde dibistanan de ew mirov dikare wan mafan taleb bike. Lê li Kurdistanê li Kurdistanê divê ku perwerde bi zimanê Kurdî bibe. Di vî sîstema hanê de dewlet ez qet ihtimal nadem ku îmkanekî wisa bide. Lê divê em tenê îro de em zimanê xwe bikarin biparêzin. Îro de wezîfe me ye ew. Barê me giran îro parastina vî zimanê ye. Îro parastin e lê gava ku bêjim me rêxistin saziyên ji wê ziman, ji wê parastina ziman ava kir, ew meseleyê perwerdeyê jî mirov dikare dest bavêjê hîdî hîdî pêk bîne. Pêk bîne. Peki mamoste can niha me behsa asîmîlasyonê kir û asîmîlasyon li welatê me mixabin gelek bi ser ketiye. Bi taybetî li metrepolan piştî salên notî bi hezaran gund hatin şewitandin, gund hatin gund hatin valakirin û ew hemû hatin ketin metrepolên Tirkiyê. Zarokên piştî notî çêbûne belkî 50% şêstê wan bi kurdî neaxivin. Lê hişmendiyekî wek şiûrekî kurdî, şiûrekî kurdewarî, netewî dîsa jî heye li gel wan. Tevî ku bi kurdî nizane jî dîsa ew şiûrekî wî yê kurdbûnê li pêş e. Ew kes bixwazin bi kurdî fêr bibin, fêrî kurdî bibin, herî hêsan, herî zû çawa dikarin perwerde bibîn, çawa dikarin fêr bibin? Niha li vir divê em weke kategorîk melheze bikin. Yani yek zarok henin, ya xort henin, mezin henin. Ev her kategorî li gor wî rêzik henin, rê rêzikê hînbûnê henin, hînkirinê henin. Lê esas di ziman hînbûnê de ya esasî ev e. Gava ku kesekî bixwaze bê dokûman jî, bê mamoste jî dikare hîn bibe. Bi çalakiyên xwe yê şexsî dikare hîn bibe. Bi kîjan metodê gelo dikare wê çi bikare beno? İşte li wir ew kes wata ku te hemû zimanan da wekî ye, ew kesekî ku bixwaze bêjim tu bixwazî zimanê zimanekî hîn bibî tu bi îmkanên xwe jî tu lê digerî ferheng peyda dike ji xwe îro teknolojî heye îmkan henin wate ku xwe cehd bike hîn dibe. Lê tabî eva ji wê hindik insanan, ji wê istisna insanan belkî li vir dîsa bar dikeve ser kurdperweran. Dîsa ziman kedkarên zimanan, ziman hezan bar dikeve ser wan divê ew xwe bi rêxistin bikin. Yanî derveyê rêxistina Kurdan de henin. Yanî mamoste pir in, ya ku xizmet dikin pir in. 25 milyon Kurd henin asîmîle erê jûr e lê tamar heye. Yanî gava ku siyaseta Kurd dest bavêje vî meseleyê bi cidil cidil û domdarî bi istiqrar Dest bavê ser vî meseleyê zaf zehmet nîne. Yani asimilasyon jû hema ji diş li diş asimilasyonê tewrek jî heye, helwestgirtinek jî heye. Ev helwestgirtin gereke mirov evî hişmendiyê evî bilindir bike û ewî helwestgirtinê zindî bihêle. Ev wezîfa me ye. Erke em em evî karê bikin. Ev karê karê hanî jî bi avakirina saziyan dibe û bi fedakarî dibe. Mamoste niha dîsa mesela asîmîlasyonê bi sedan bi hezaran Kurd bi tedî peyvekî ku em carê bi kar tên dibêjin anlıyorum ama konuşamıyorum. Ez Fehm dikim dema kesekî bi kurdî bi min re diaxive ez fehm dikim lê nikarim bibersivînim. Ew kes metodekî heye gelo li wek mamosteyekî zimanê kurdî tu dikarî çi pêşniyaran ji wan kesan re bikî ku bêje ez hem fêm dikim û hem jî dikarim biaxivim. Ew ê ku fêm dikin û nikarin biaxivin bi çi awayî dikarin wî pêş bixin? Bi pratîk, bi zû, bi lez demekê de ku dema xwe jê re veqetînin çawa dikarin hem fêm bikin hem jî biaxivin? Niha ew zaf belav e. Ev işte sewiyeya asimilasyonê de nîşanê me. Wisa dibêjin ema piraniya wan jî dixwazin hîn bibin. Li îmkanan digerin. Wate ku îmkan peyda bikin li ber ber me mînak jî henin. Bêjim wextekî Kurd der hebû rabeta zêde bû diçûn hîn dibû. Îro jî awayekî din dîsa ku îmkan hebe ez jî li wan wan meselan min xeber daye yên ku wisa dibêjin ku em fêm dikin lê nikarin. Taleb heye. Ew ruh jî heye neqediyaye û te hemû zarokên Kurdan te hemû piraniya wan da xwestinekî heye, xwestinekî zêde û ruhekî zêde heye. İşte gereke em ewan îmkanan çê bikin. Yanî bi çi metodê mesela xwendina min mesela ez perwerdeya şanoyê jî didim carna dersên tiyatroyê didim. Ez dibêjim ji bo ku kesekî li ser sahnê bê problem bikaribe bi saetan biaxive şanoya xwe xebatê xwe bike divê bixweyne. Yanî qet naberinde bi kurdî bixweyne, şiir bixweyne, pirtûkan bixweyne, rojname bixweyne, şaş be jî bila bixweyne heta ku bi ser keve. Mesela va metodekî min yê perwerdeya şanoyê ye. Di vî warî de metodekî ku wan kesan bi pêş bixe çi heye? Ya metod metod wiha ye niha çar heb çar heb armanca ziman henin. Te xeberdan e, guhdarîkirin e, xwendin e û nivîsandin e. Ev hev çar metod pev re dimeşin. Dubare bike ji kerema xwe. Yek guhdarîkirin. Pir pir guhdarîkirin. Ya duduyan axaftin, ya sisiyan xwendin, ya çaran nivîsandin. Ev heft çar armancê ziman in. Ziman ji bo van heye. Ev jî jiyan e. Yani tu mirov bijî. Te mirov ji bo zimanekî hîn bibe û ziman pêş ve bibe, te mirov pir guhdarî bike. Te mirov pir biaxive, pir bixwîne û binivîsîne. Tabi der, dereca paşiyê çaran de nivîsandin heye. Nivîsandin hinekî zehmet e. Lê. Ziman jiyan e. Wextê ku tu bi zimanekî nejî disa ew pêk nayê. Pratîkê de bi kar bînî ne wisa? Pratîkê de bi kar bîne gereke bibe parçekî jiyana te. Di zimanê de tiştekî wiha heye. Divê tu di xewna xwe de ziman bibînî. Tu xewna xwe bi zimanê xwe bibînî. Yanê wextê ku kesekî bixwaze vî zimanê hîn bibe niha çi ziman dibe bila bibe. Divê tu bi wî zimanê bijî. Jiyana xwe hemû bi wî zimanê xerc bikî. Ê me zimanê me ye yanê divê ku her kurdekî bi zimanê xwe bijî. Yanê eva ez ê vî saetekî hîn bibim, eva ez ê biçime qursê, eva evî dersê hirînim wisa nîne. Yanê tu ders hîn dibî, tu çî qursê, lê wadê ku tu bi kar neyînî disa ji bîr dikî. Jiyana rojane de jî gerek te re be. Yeke jiyana rojane de, li malê de, li derve de, li ticaretê de, di her derê de tu bi zimanê xwe bijî. Yani derê vî de ziman najî ji xwe. Belê. Yani tu tu hem hîn bibî hem pê bijî. Saeta te xweş mamoste. Mamoste can, pirsa min ya dawî wekî mamosteyekî zimanê kurdî kesekî ku nû dest bi em bêjin perwerdeyê bike. Bixwaze asta yekemîn, duyemîn, sêyemîn, çaremîn biqedîne û bibe mamosteyê zimanê kurdî. Ji ber ku te perwerdeya medreseyê jî dîtiye, di medrese wekî dersên feqiyan û ew jî te daye û te stendiye jî. Dikare di çend deman de eger tu perwerde bidî di çend serdeman de bibe mamosteyê zimanê kurdî. Kesekî zana ku bikaribe bixweyne û binivîse û bi kurdî bizanibe. Yanî li gor kesan diguhere ev. Wata kesekî bijim ziman zane, xwendin bizanibe, nivîsîn bizanibe. Tenê ji wê mamostetiyê zemanekî zaf dirêj nagire. Ev mesela hem bi wî kesê ve girêdayî ye hem jî bi emeka wî ve girêdayî ye. Zehmetekî zaf zêde nîne. Yanî rêzimanê me henin. Pirtûkê me yên rêziman henin, ê rastnivîsînê henin, standartekî me heye. Yanî yên ku bixwazin dikarin di zemanekî kurt de ez zeman nedim dikarin di zemanekî kurt de ji xwe ev hinde jî wezîfe me yê millî ye. Yanî divê her kes xwe wisa amade bike ku bikaribe mamostetî jî bike. Bikare zarokê xwe re bike, bikare cînarê xwe re bike, xarz û biraziyê xwe re bike. Ev ji bo me wezîfeyekî ye. Zaf meselekî giran nîne, barekî giran nîne. Her kes dikare alfabeya zimanê xwe hîn bibe, hindekî rê rêzikan hîn bibe û bikar bibe hem xwe hîn bibe hem bide hînkirinê. Ev wezîfeyekî me yê millî ye, wezîfeyekî me yê însanî ye û ji bo hebûna me, hebûna me mesela hebûn tunebûna me ye. Ev xizmetekî pîroz e. Divê her kes bike. Mala te ava be. Mala te ava be mamoste. Te şeref da bernameya min, te şeref da qenala me. Ser serê min, ser çavê min ratî. Spas. Ez ji bo we jî serkeftin dixwazim û ji bo her kesê re jî dixwazim ku divêm ku her kes bi zimanê xwe bijî, zimanê xwe baş hîn bibe û baş bide hînkirin. Ev şerefa me ye, rûmeta me ye, namûsa me ye, xîreta me ye, em li xîreta xwe xwedî derkevin. Mala te ava be. Ser serê min, ser çavê min rehatê. Heval hogirên hêja, mêvanên dilovan û temaşevanên Kurdşopê vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Mêvanê min Mamoste Şemsettin Işıkli bû. Me li ser gelek mijarên zimanê kurdî sohbet kir. Li gel min, li gor min gelek gelek xweş û bi fêde bû. Hêvîdarim bi dilê we be jî û we jî sûdekî jê wergirtibe. Niha vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Heta hefteyeke din bi bernameyeke din ya ziman û raman em ê li pêşberî we bin. Heta hefteyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Gelek spas ji hevkarê min Keremo û mêvanê wî yê hêja Mamoste Şemseddîn Eşkilî. Temaşevanên hêja, em hêvîdar in ku we sûd ji va zanyariyên nû wergirtibin. Heta xelekeke din ji bernameya Ziman û Raman, hûn her şad û bextewer bin.